Têkiliya dijmetinger be endamên netewên serdest re. Münewwer Azîzoglu Bazan. Di nîqaşên derbarê têkiliyên HDP-yên bi rêxistinên çepkir an jî bi partî rêxistin û kesayetên Tirk re, bi peyva Tirk kes û rêxistinên ku xweke Tirk bênase dikin qesd dikim. Lê tê zanîn, bi piranî partiyên di tifaqa wan de cih xwe digirin, xwerû Tirk jî nikarin bên hesibandin. Pirî caran dibe mijara nîqaşan. Ez ê nîqaşê di nava serdestan de li hêlekê bihêlim. Di vê nivîsê de dixwazim li ser prensîb û awayên têkiliya bi kes û rêxistinên jî neteweyên serdest û mêtinger bisekinim. Her çi qas têkiliyên rêxistinên çepkir û sosyalîst bi giştî di çerçoveya enternasyonalîzmê de bên nirxandin û piştgirî, her wiha hevkarî dibin sîwana tekoşîna hevpar de bê tomarkirin jî, çi sosyalîst û çi komunîst, hemû bir dozî ji têkiliyên hevbirîna azade ne. Wekî mînak, mirovekî ku dibêje ez sosyalîstim, divê tev li rastiya xwe ya neteweyî, civakî, dîrokî, çînî, zayendî û her wekî din bê pêş ve çavgirtin û tev li van hemû xalan bi giştî bê pênase kirin. Heman tişt ji bo kesekî ku dibêje ez kurdim jî derbasdar e. Di mijara têkiliyên bi kes û rêxistinên serdest re ji bilî van xalên tev li hev, barê berpirsyariya dîrokî ya netewdewleta xwe hilgirtin jî heye. Di nîqaşên avakirina têkiliyên di mesafeya çavan de yek ji rexneyên mirovên rengîn, People of Color, ew e ku dibêjin divê kesên ji netew an jî komên serdest di ferqa vê de bin. Ango bizan bin ku ew xwedî pozisyoneke berjewendin. Ev berjewendî bi taybetî di hêla normên rojevayî de xwe didê der. Spî, mêr, çîna navîn, xwende. Ev berjewendî di têkiliyên mêtingeriyê de bi giştî dibe taybetmendiyên mêtinger û serdestan. Tê zanîn, di mobilîzebûna politîk ya rêxistin, kom û kesan de ji rewşa xwe û qedera xwe nerazîbûn bandoreke girîng dilîze. Girseyên rêxistinan bi giranî ji kesên ku bi neheqî û tundiyê re yekser rûbirû mane pêk tên. Lê di heman demê de her rêxistin, partî û komên ku em bêjin di serî de berjewendiyên bindestan diparêzin de endamê ji neteweyên serdest jî cihê xwe heta niha girtine û her hal ew ê ji niha şûnde jî bigirin. Taybetî şoreşa rojeva di vê hêlê de mînaka herî berbiçavê ku bi sedana enternasyonalîst tev li tekoşînê bûn û jiyana xwe di vê rêyê de wenda kirin. Belkî sedema hêviya me ya neçar ya bi baweriya xwîşk û biratiyê jî ji bo xatirê bîranînên wan bê. Sedemên ku van kesan ber bi hevkariya bi bindestan ve diherikînin cuda cuda ne. Yek sedem ew e ku ev kes ji şerm û hesta sûcdariya netewdewletên xwe yan jî bi gotineke din ji şerma dîroka xwe ya mêtinger helwesteke xwe rexneyî nîşan didin. Bi xwe tev li sûcên mirovahiyê nebûbin jî bi hesta berpirsyariya encamên sûcê nêzîkî xwe û bindestan dibin. Max Mannheimer mirovekî cihûk û jenosîdê saxfiltî bû. Ji nifşa Almanan a piştî şerê duyemîn ya cîhanê re dibêje hûn ji bo tiştên ku bi serê me de hatin ne sûcdarin. Lê hûn berpirsyarin ku tiştekî bi vî awayî careke din neqewime. Yek sedem jî birdoziye. Birdoziya sosyalîzmê wekî mînak dikare bêdîtin. Lê wekî min li jorê jî got. Sosyalîst bûyî nayê wateyê ku mirov van kesan ji paşeroja wan ya serdest, ew bi xwe ne berpirsyarê sûcê netewdewleta xwe bin jî ji berjewendiyê wan ê bêdil an jî bi dil dijîr binirxîne. Ew jî nikarin xwe ji dîroka xwe ya serdest bişon. Ev kes û rêxistin di berpirsyariya lêborîn xwestinê û avakirina têkiliyên wekhev de xwedî peywirin. Monty, di konsepta xwe ya feminizma transasyonel de barê dikşîne ser vê xalê û dibêje li gel hemûna kokiyên bingehîn yên di navbera spî û reşkan de, bindest û serdestan de, yan jî cîhana başûr û bakûr de, em dikarin hevkariyekê ava bikin. Lê divê ev hevkarî li gorî çerçoveya gelên bindest pê tanzîm kirin. Endamên neteweyên serdest ku xwe ji bo hevkariyê amade nîşan didin, divê li gorî berjewendiyê gelên bindest tev bigerin. Lewma di platformên ku wekheviya bi her awayî esas digirin de, kesên spî û ji neteweyên serdest destpêkê di pozisyona guhdarvandine. Divê ewil fêhm bikin, gavekê di paş te bisekinin, qadê bi xwe tijî nekin û ger hewcehî bi wan bêdîtin, wek peywirdar derkevin pêş û ne bi rola pêşengtiyê, lê bi rola hevrêwêtiyê rabin. Dibe ku pêvajoya dekolonyaliya Kurdan ne divê astê de bê. Yan jî rêxistinên Kurdan bi têkiliya bi vî awayî nerazî bin. Lê tişta esas ew e ku ya asta têkiliyê diyar dike, ne hejmara kes û rêxistinên ku ji bo hevkariyê amade ne, ne jî zêdebûna hejmara yên li cijî vê yekê ne.
یا اساس هلوستا دج میتنگر آ کردانه کو هم تکیلیاد مسافه آ چاوان ده هم جی ریزگرتنا گنگاز دکه.